Di kivanê de radiwestim yanî ev korbende di vê demê de hatiye encamdan ji bo hevkarî û hemahengiyê ji bo cîhaneke parçe parçe aya gelo dê bikaribîtin derencamekî li pey xwe bîne. Beşdarî ya şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serokê Hikûmetê Mesrûr Barzanî di vê demê de dê çi giringiya xwe û derencamekê destkeftekê li pey xwe bîne. Ji hêjayê Doktor Newzad Hêtûtî, şarezayê peywendiyên navdewletî dipirsim li stûdyoyê li ba min e. Gelek bi xêr hatî Doktor. Zor spas. Doktor carê hemahengî û hevkarî ji bo cîhaneke parçe parçe mumkin e? Belê zor spas. Bêguman yanî li nav û nîşanê de wisa bi careş her behsê hindê dike dike. Hemahengîkirin cîhaneka dabeşbû da manaya hindê ye ke niha cîhan di qeyraneka mezin de, dabeşbûneka mezin ser astê cîhanê ye, li nîwan dewletên zilhêz heye bi taybetî raporta we de amaje pê kir ke qeyrana Ukrayna, qeyrana û asayîşa wize heye bi taybet berzbûnayî bihayê newtê û ew hemû kêşe û nakokiyên ser astê cîhanê heye ke bêguman ew ji wa dike dike heta ew babetên bi taybetî ji di vê Davosê yan li vê korbendê de têne baskirin asayîşa wize ye, qeyrana aborî ye, qeyrana geşûhewa ye. Metirsiyên jeopolîtîkê ye bi taybet dûayî ew şerê Ukrayna û êrişa Rûsya bir ser Ukrayna ke metirsiyên jeopolîtîkî gewreyê dirist kirin bo şerqê Ewropa û bo ser astê cîhanê jî yanî bi şiweyekî kişî. Li ber hindê jî bêguman ev tewere, ev babete hemû dê di vê korbendê de hêna bas kirin û taradayekî jî rast e du cemser hene kêşên serkirdê dike to wê korbendê de beşdarî dikin bêguman cîwaziyê tey, nakokiyên tey, hevrikiyê tey belam li gel hindê jî de îhtimala zorê hey yanî derfetek bît, platformek bît bayê ew kêşe, ew qeyran ne bêne baskirin we taradayekî jî eger nalên çareser bi hemû kêşe dê te vedîtin belam taradayek bay munaqişeyeka hêmin ser va babeta bê dekin xelkê akademiyê li wêrê, xelkê zanistiyê li wêrê, xelkê aborî, biznismen, serkirde ve rêveberên wêrê, serokên dewletayên wêrê kewete Bêguman derfeteka giring e bayê ew ew kêşe, ew pirse, ew qeyrane bi şewekî aşiyane yanî bi şewekî nehêminî bêne behskirin. Di korbendeke wiha ya mezin li ser astê cîhanê ku hev awa û mînak nîne bi vî hecmê mezin serok û serkirde û milyardêrên cîhanê li ser kêşeyan hemiyan bihêne li ser yek mêzeyê danîşin. Aya çareserkirina van kêşeyan bê cemserekê dî ku Rûsî, Çînî ye tu bixwazî naxwazî ev e rastiyek e li ser astê siyasî, serbazî hem jî aborî Îmkan tê de ye bihêne çareserkirin ev kêşe? Bêguman nexêr, debît ew dewletên biryarbedest beşdar bin tê de, bi taybetî egerê zor e yanî eger bi taybet Rûsya beşdarî neke li vê Davosê de yaxud China dewleteke zilhêz yanî bi taybet China dewleteke zor gewre ye, bi taybetî em zanî ewan dewleta biryarbedest in li rûyê aborî, li rûyê siyasî kargereke yekcar zor e ser aboriya cîhanê, ser wizê heye bo nimûne eger tu Rûsya wergirî Ji aliyê neftê we ji aliyê gazê jî dewleteke berhemîner e we taradayekê zor kargereke car zor li ser asayîşa we zehî. Li ber hindê jî bêguman ev dewleta beşdariya van dewleta û biznesmenên gewre û proje yanî ew ê bazirganiyê mezin vê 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 Davosê de bêguman girîngiya xwe heye we bê bê van dewleta bêguman tu natwanî behsê hindê bikey di qeyranên cîhanê ne çareserkirin di kêşên cîhanê ne çareserkirin û yanî tu neşê behsê hindê bikey ke Kêşên ev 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 kêşên mezin ê ser astê cîhanê heye bi taybet ji ku me amaje pê kir ke çawa dê hewa hemahengî hebî, çawa dê hevkarî hebî cîhanekê de ke dabeş bûye bi taybet ji ser du cemserên serekî de cemserek em şên navê binê blûkê demokratxwaz ya ew blûkeyê ke palpiştî demokrasî mafê mirov û sermayê azad û bazirganî ewan nediket we blûkekê dîtirî ji tiradayek yanî dûr e li zîyatir yê dîktatoriyet e yaxud cîhaneka cîwaz e li yê demokrasiyetê lê berendê Zor zehmet e tu van blûka her du nêzîkê bikey, belam li gel hindê ji te wek me sereta amaje pê kir. Korbenda Davos binemayek e, platformek e yaxud cêgehek e bo hindê munaqişe bêne kirin, guftûgo bêne kirin li ser van pirsa, li ser van kêşa û ew qeyranê ser astê cîhanê ye, bi taybetî ji me amaje pê kir qeyrana aborî qeyraneka gewre ye, asayîşa wizê metirsiyeka gewre ye, metirsiyên jeopolîtîkî niha zor zor gewre ne, bi taybetî ji dûay qeyrana Ukrayna û niha jî li Rojhilata Navîn ew milmilneka tund e heye. Nîvbera Amerîka, China û Rûsya li ser vê navçeyê ji ber deng vede, bi taybetî jeke ji bîra we bêt li manga 12 korbendeka xelîcî hebî ke ya Çînî û dewletên Erebî bî ke ev ji metirsiyek bû li ser berjewendiyên Amerîka. Li ber hindê jî bêguman ev heme ev ev qeyran û ew kêşên ke ew pirsgirêkên heye ser astê cîhanê vê korbendê hêna bas kirin belam gelên cî dê bî çawarên dê nekin ke ev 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 korbende dê şên hemû kêşa çareser bikin. Şandek ji Iraqê û şandek ji Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serokê Hikûmetê bi serê xwe Beşdarî vê korbenda giring in. Dikarim bêjin di nava van guftûgû nîqaşên dihêne kirin ku Serokê Hikûmetê di çend panel û gotûbêjan de dê beşdar bît. Herwiha di perawêzê jî de çend civînên taybet di gelanên cuda hene. Bi reya we li ser astê diplomasî, siyasî, belkî aborî enerjî dê çi destkeftek hebît? Bêguman bi taybetî ji benizbet Herêma Kurdistanê zor giring e eva korbenda Davos da beşdar bît. Ji aliyê dîplomasî em zanin yanî nahiya dîplomasî bo pêgeh Herêma Kurdistanê zor zor giring e. Belam wek ku me destpêkê jî amaje pê kir hindek ji wan babetên ke li Davos têne baskirin bi taybetî ji asayişa wizê ye, qeyrana wizê ye, mesela bazirganî ye, mesela învestmentê ye, mesela geşûhewayê kewate ev fakter e. Hemû rastewxwe na rastewxwe pêwendiyê Herêma Kurdistanê heye, metirsiyên jeopolitîkî pêwendiyê Herêma Kurdistanê be. Bo nimûne Herêma Kurdistanê ekterekî giring e nahiya wizê de. We em neşên em nabêjin ya rolekî serekî digire belam rolekî giring digire asayişa wizê de, seqamgiriya wizê de. Herêma Kurdistanê wizê serçeweyekî mezinê wizê heye ji aliyê neftê, ji aliyê gazê yedekeka zor heye li berendê jî me vê nevêt rolekî giring digêrî ser astê cîhanê we dewletên gewre, dewletên mezin giringiyê pê den. Kewate Herêma Kurdistanê dikare vikarti bi kar bînîtin bo ew berjewendiyên xwe bo bihêzxistina pêgeh Herêma Kurdistanê bayî bibîte ekterekî giring ji aliyê aborî ve ser astê cîhanê we rolekê giringî şer bîtin hem qey nahiya û zêde hem jî bo Herêma Kurdistanê bo ewê bo nimûne em edebîte fakterek ew kêşên me digel Bexdayê bo nimûne serkirdên siyasî yên Kurd Rêzdar Mesrûr Barzanî ke wekû serokê hikûmetê beşdar e dikare mîtîngên du qolî de sê qolî de ligel serkirdên cîhanê serkirdên biryarbedest yên Ewropî yên Amerîka vê pirsê munaqişe bike bi taybet ew qeyranî ber herêmê û Bexdayê pirsa neftê bi şêweyek bî guşe heta ser Bexda dirust kin bayê ew melefê neftê bête çareserkirin bi şêweyekî hem berjewendiya herêmê de bî hem berjewendiya Bexdayê jî de bî hem jî bo dewletên. Mesela kêşe ne tenê nakokiyên di navbera Hewlêr û Bexdayê ne Doktor Newzad mesela kêşe di navxweya hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi xwe hene ku mesela Bi awayekî praktîk li ser zon zon dabeş bûye ku xwazî nexwazî piraniya gaza sirûştî li hêla henê ye. Bi wî rengî hikûmet çawa dikarîtin xwe ji van kêşe û alengarî û berbestan xilas biketin û îstîfadê biketin li ser astê navdewletî bi taybetî ji vê qeyrana enerjiyê ya li ser astê cîhanê dirûst. Bêguman wek me amaje pê kir kewate Kurbenda Davos de Herêma Kurdistanê yedeka yekcar zor neft û gazê hey. Ditwane li gel dewletên berpirs, dewletên biryar bi dest Emrîka, berpirsên Ewropayê pirsê minaqişeyê bike, heta pirsê navxweyên Herêma Kurdistanê jî. Rêgirî çi ne li Herêma Kurdistanê? Beşê li Herêma Kurdistanê bo nimûne, mesela rêgiriyên te ya xwe ew navçe sews ewê ke amaje pê te degî beşekî zorê gazê li wê re îhtimala rêgirî têne dirustkirin bay hikûmeta Herêma Kurdistanê ya xwe ew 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 biznesmen ya xwe ew şerîkên tên ke berhemhênanê dikin rêkê lê bigin berhemhênanê tê de bikin bêguman dewletên Ewropî, Emrîka, Dikarin guşarê durist ken, dikarin zixtê durist ken, ser wan layanên siyasî yên nav hikûmeta Herêma Kurdistanê kê rêgirin li wayî ke Herêma Kurdistanê pêngavên pêwîst pavêj nihiya û zê neftê de bo awayî bişêt bibîte ekterekî giring hem ser astê cîhanê û hem jî yarmetîder bîtin û dewletên Ewropî û dewletên Emrîka jî îstîfade lê bikin. Lê berê dij dîtina min di van mîtînga dikare behsê hindê jî bike yani rêgirgekan çi ne, çawa dê şin yarmetiya Herêma Kurdistanê diden û ewan dewleta me vêt nevêt kargeriya heye. Herêma Kurdistanê heye? Bêguman pêstiya pê heye. Herêma Kurdistanê wek me amaje pê kir nahiya dîplomasî giring e belam berjewendiyên hawbeşê teynî ber Herêma Kurdistanê û dewletên Ewropî û Amerîka û dewletên ke heta li Davos jî beşdar in. Berjewendiyên aborî me yê tey wek me got qeyrana aborî ye, qeyrana wizê ye, asayîş e mesela, seqamgîrî ye, mesela şerê dijî tîrorê ye, mesela seqamgîriya Iraqê, Iraq bi Herêma Kurdistanê seqamgîr nabîtin. Mesela pirsa jeopolitîkî ye, ew pirsên vê navçeyê de heye. Bêguman Herêma Kurdistanê ku van pirsa de ekterekê girîng e û ekterekê sereke ye. Li ber hindê jî bêguman qeyran Iraqê nehate çareserkî eger qeyran li ber herêmê û Bexda de bo nimûne hebin. Li ber hindê jî bêguman Herêma Kurdistanê ekterekê girîng e û zor pêwîstiya Herêma Kurdistanê heye ji bîra me diçe heta mesela immigrationê, mesela koçbera van ew van kêşe de hemiya. Bêguman Herêma Kurdistanê pêgehekê girîng e. Ev kêşeyên hene yên ku çêdibin derencamê wan koçberî çêdibît helbet. Yek ji kêşeyên ku hemû welatên Ewropî jî di derece yek de tûş û rûbirû bûne. Ev e çend sal in meseleya koçberiyan ne yasayî ye. Yek ji berjewendiyên wan mumkin e ev bîtin bihên van kêşeyan li navxweya Herêma Kurdistanê hem jî di navbera Hewlêr û Bexdayê çareser bikin ji bo qazanca xwe derece yek li ser astê enerjî û penaberan. Mebesta min ew e ke Herêma Kurdistanê wek ku me behsê ew xalên giring ew ê di Davos de têne behs kirin. Yek ji qeyrana wizê ye. Mesela qeyrana wizê ye, mesela geş û hewa ye, mesela ev metirsiyên jeopolitîkî li ser astê cîhanê li Ukrayna vê navçeyê jî de hene. Bêguman Herêma Kurdistanê wek ku me amaje pê kir zor berjewendî tê ke dewletên Ewropî û Amerîka û dewletên cîhanê ve girê didetin. We li rûy siyasî, li rûy asayiş, li rûy dijetîror, mesela koçberiyê û ew kêşên nî ber herêmê û Bexda dayê kewate. Li kûyê giştî em şên bêjî Herêma Kurdistanê pêgehekê giring e li berendê jî beşdar e di vê kurbendê de. Herêma Kurdistanê dişê du sê fakterên serekî de yanî vê kurbendê de îstîfadeyekê li bike bo berjewendiyê Herêma Kurdistanê yanî zîyatir kar bike bo berjewendiyê Herêma Kurdistanê. Yekê wek ku me amaje pê kir. Pal vê vê korbendê de mîtîngê te, mîtîngên duqolî yên te, sêqolî te, gel serkirda dikare behs bike, proja behs biketin. Bi taybet nahiya aborî wek me amaje kir, bi taybetî ji nahiya wizê ew kêşên rêgirin berdem henardekirina nefta Herêma Kurdistanê yan ew kêşên bo têne dirustkirin çi li ser astê Bexda be, çi li ser astê navxweyê herêmê be, dewletên dîtir dikarin yarmetiya Herêma Kurdistanê bidin. Xala doyê jî dikare bibîte derfetek bi ay kompaniyên mezin, kompaniyên zebelah bêne Herêma Kurdistanê ji bîra me neçî. Herêma Kurdistanê herêmeka seqamgîr e, ji ala asayişê parastî ye, li ber hindê jî ev e derfeteka yekcar giring e bi ay kompaniyên cîhanê, li aliyê bazirganî, li aliyê biznesê, li aliyê ya li hemû rayekê rol Herêma Kurdistanê kin. Bêguman ev e jî dîsan li berjewendiya Herêma Kurdistanê de ye. We xala sêyê jî dîsan wek we amaje pê kir, Ev ev korbende tenanet dibîte platformek lobîkirina Herêma Kurdistanê, lobîkirina serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê dikare wekû lobîkirdinek bekar bînî çimku li nêzîk serkirdên giringên cîhanê nahiyê siyasî, nahiya aborî, akademîstayên biryar bedest dibîne ke te de dişê bibîte fakterek bo lobîkirina Herêma Kurdistanê. Ew kêşên Herêma Kurdistanê heye çon ev dewlete bişên yarmetiya Herêma Kurdistanê bide be taybet ew kêşnî ber Herêma Bexdada heye. Belê Diktor Newzad Hêtûtî şarezayê peywendiyê navdewletî gelek spas tu bi xêr hatî. Zor spas. Spas baweş.